Şêniyên bajarê Minbicê jî temaşevanên me îro bi armanca piştgiriya Encûmena Leşkerî ya Minbicê û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê meşek li dar xistin. Li dijî planên komên çete yên ku dixwazin aramî û ewlehiya li herêmê têk bibin, bi sedan şêniyên Minbicê beşdarî meşê bûn. Di meşê de wêneyên zarokên ku di encama êrîşa dewleta Tirk a dagirker de bûne hedef hatin hilgirtin. Meş ji çerxereya Mîzan dest pê kir û li çerxereya El Dellê veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li dijî herêmê hatin şermezarkirin û hate gotin ku wê dijmin nikaribe aramî û ewlehiya li herêmê têk bibe. Em wekî şêniyên bajarê Minbicê îro ji bo piştgiriya şervanên ku bi rojan e parastina xaka me dikin û canê xwe feda dikin me meşek li dar xist. Êrîşên ku li dijî me û herêmên me tên kirin nayên qebûlkirin. Dagirker bi êrîş û planên xwe dixwazin fitneyê di navbera pêkhateyên herêmê de çêbikin. Heta dawiyê em ê li ber xwe bidin û piştgiriya şervanên xwe bikin. والاستقرار في هذا البلد طبعا الجهات المعادية عم بتحاول بشتى الوسائل انه تخرب هاي البلد طبعا نحن ضد هذا الشيء رح نضل واقفين مساندين لرفاقنا مجلسنا العسكري.